Guhdarên hêja û delal, ji dengê Hêvî FM dema we xweş bê. Ez Diyale Xelef Bore me di xelekeke nû de ji koşeya Nojdar. Di vê xelekê de em li hola Diktor Mehcûb Mer'ê ne yê pospora di nexweşiyê gurçika de. Dem baş diktor? Dem baş, em bi xêrhatina we dikin, ehlen û sehlen ser çavan. Diktor di vê xelekê de em dixwazin tu ji me re behsa iltîhabat bewliyê bi rengekî am bikî. Iltîhabatê bewlî di mentiqa me de hene û bêhtir di nav zarokê biçûk de, bêhtir di nav keçika de bêhtir çêdibin. Em karin bêjin inu di neqeba zarokê salayekê bêhtir çêdibin ji yê muadelê wa bêhtir ji nav yê sala mesela pênca de. Keçik bêhtir pê dikevin ji zaroka, ji kurika. Nisba we teqrîben 13 li yekî ev di emrê salekê heta pênc salî de. Piştî pênc salî em bînin nisba keçik û kurik teqrîben bi qasî hev lê tên. Esbabê iltîhabata yê iltîhabatê bewlî li cem insên cersûmî ne hene dibêjin wanê iltîhabatê xêr newî û hene iltîhabatine newî. İltîhabatê yê ser yê xêr newî em ê biştexilin bêhtir cersûmî ne û cersûma bêhtir ku iltîhabatê bewlî çêdike cem insên. Dibêjinê de îşîrîşiya kolî. İltîhabatê bewlî heya iltîhab bêjinê iltîhab turuq bewlî sufliyê. Ev yê suflî bê iltîhabat heraret nayê ser insên. E'radê wî na bes e'radna suflî ne. Herqa bewliyê çêdibê teeddud el-bîlad, ilhah bewlî û elem û el-xewf min el-tebewul ev e'radê henê cem wa çêdibin xaseten cem zaroka ditirsin û elem betnî çêdibê bê heraret. Wexta iltîhabat li gurçikê bidê yanî turuq el-bewliyye el-uliyye di vir de heraret tê ser însan. Heraret ku hate ser tê zanibê inu evna iltîhab turuq el-bewliyye el-uliyye ye. E'radê wa bi şekil am yê suflî bê weke me gotî niha ino teedud el-bîlad çêdibê gelek cara diçê destava biçûk şewt çêdibê êş di zik de çêdibê cem zaroka êşeke zik muemmem çêdibê carna jî divereşihin dilê wan naçe xwarinê. Wexta yê ku elwî bê tevlî ve e'radê henê heraret tê ser wanê erwaat çêdibin yanî tayê sar û germ bi kurmancî dibêjin wanê. Di vir de teşxîsê me çawa çêbike xweş e tê fehsa nexweş bike tê îkocêr çêbike û tê tehlîla bêhtir îtîmadê ser tehlîla bol û werasib çêdikin. Wexta elwî bê te'dad am û sîxa çêdikin kureyat el-bîd tê de tê bilindkirin. Di vir de îlaca wê ne jî xweş e. Tê îlaca wexta îlac îltîhabatê suflî bin, îlaca wê ne sê roja antîbiyotîk dine wanê kafî ye. Wexta ulwî bê divê nexweş di musteşfê de razê, divê îlaca wî ne werîdî bê sîroma ta bistênê îmaha û antîbiyotîk bistênê û xafîdat el hereke. Ulwî yanî ji mesanê û banî de. Evna turuq el-bewliyye el-ulwiyye. Wexta ku ji mesanê û buxar de bê heraret nayê ser insan. Bes banî de tê ser wa. Wexta heraret hat ser divê qebûl çêbibê. Bêhtir gelek carayê ku nexweşê zarok xaseten cezir mesanê halê bî war çêdibê. Ev iltihab hewayî de û kiliyê war çêdibê û ev iltihab hewayî de û kiliyê ulwiye divê qebûl meşfa çêbibê. Carna jî pîrek yê bi heml jî bar çêdibe ji ber cenîn daxt li hal bil eymen dike istisqa di gurçikê de çêdike û heger iltîhab çêbû divê ew jî qebûl qebûl ji war çêbin musteshfê de û îlaca wanê sîromata û antîbiyotîk bistênin heta rehet bibin. Doktor heta çiqasî îlac dirêj dibe? Îlaca me goya suflî bê sê roj kafî ne. Îlac ulwî bê divê îlaca werîdî bistêne heta heraret nema werî ser. Piştî heraret sekinî divê 21 rojê antîbiyotîk bistênê. Piştî îlacê re divê ti icraata çê bikê ji ber ti sebeb bigerê ji ber çi iltîhab hewayda û kiliyê çêbûye. İltîhab hewayda û kiliyê ulwî yani ji ber xwe de çê nabê. Divê sebebin hebin yan ima menaata laş kêm bûye ya ima huseyat hene istisqa heye. Sebebek heye divê lê bigerê yan teşewuhatin hene divê ti suretekî zelîl ji war çê bikê tê sebeba iltîhabê nas bikê. Û parastina vê nexweşiyê jî xweş e. Yani gelek cara xaseten zarokê biçûk divê dê hej wiha bê û piştî derketinê wara piştî şiştinê re bila ziwa bike. Gelek cara ritûbet xwe jî dihêlê cerasîm çê bibin. Yani qewaidin nezafê evna divê îtîna pê bikin pêk bînin. Gelek cara serman. Xwe jî dihêlê cersûm xwert bibe, îltîhabat çêbibin. Heser hinek hene meselen xîre nakin derkevin yan ji ber limêjê meselen dixwazin biecilên bihêlin heta destmêja were ji ber pêk werin limêja dî bikin bê xwe pêk bêkin û xîre nakin. Ev esbab yan di rêkê de di seferekê de fihêt dikin derkevin ev hemû esbab dihêlin ku rikûdê çêbibe û îltîhabat çêdibin. Di dawiyê de doktor em spasiya te dikin. Em spasiya Radyo Hêvî dikin û serkeftin ji we re. Guhdarên hêja û delal em gihan dawiya xeleka xwe ji koşeya nojdar. Heta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.